Prensîpê nehiyê ji nama Pawlosê hinartiya êkê bo Tîmoteosê rahênanê giyanî. Wek xizmetkarên Îsayê Mesîh ya fere li ser me rahênanê bikin li ser rastiyê û pakiyê. Destpêka xwendina me bo vê namê dê bînîn ku Tîmoteos karekê giring heye û da vî karî bi cih bînît pêtivî ye bi piştevaniyê hebû. Ew karê giring ew bû dê bi kurtî ewî bêjim ya li Efesus tûj bû yê li demê 40 saliyê yê seld bû û yê neçar bû reftarê digel vê arîşê bike. Yekem, diviya rîbirîbûna mamosteyên direwîn biket bi taybet li ser wê fêrbûna derbarey şerîeta Mûsayî. Duwem, beramber we zelamê tund rewiyên enî girê ewê dibûyne egerê duberekiyê bi egerê karên serkirdeyên Romanî ji ber vê çendê got divêt bi destên paqij nivêja bikeyn bo serkirdêt Romanî. Sêyem, giring bo rûbirûbûna wan efratan biket ewên cilkên bê tûreyî bi kar diînan demê peristinê li kenîsê. Çar, Rîbirîbûna wan jin û zelaman bibet ewên viyan bibine serkirdêt kenîsê lê ew hejî nebûn bi vî karî. Ev e karekê bi zehmet bû. Pêncem, Diviya ew rîbirîbûna mamosteyên dirawîn bît ewên fêrbûna xirabkar fêr dikirin. Çend karekê bi zehmet bû beramber van astengan. Zor piştevaniya xwe derbirî demê nivêsî. Ev e min bo te nivêsî dê bi zîtirîn dem seredana te kem ji ber van arîşeyan. Ji ber vê çendê li nameya êkî Tîmosaus beşê 4 ayeta 6 radigehînêt beramber bawerîbûna bi Tîmotausî, Eger tu xişk û birayan fêrî van tiştan bikey dê xizmetkarekê baş bî bo Mesîhî. Bê xizmetkarekê perwerdebûyî li ser peyvên baweriyê û fêrkirina baş ya tu li dîv diçî. Tîmoteos pêtêvî piştgiriyê hebû. Pawlosê dizanî bi harîkariya Xwedê ew dişêt reftarê digel van kawdana biket. Yê berdewam bû bo pêşkêşkirina amûjgariya dibêjî. Xweş çîvanok û çîrokên pîrejinan bide paş rahînanê li ser Xwedê tirsiyê bike. Hizir ew bû, bo karkirinê divêt xwe rahînan biket li ser Xwedê tirsiyê, çinku werzişiya leşî mifa ye bo hindek tiştan, ji ber ku Xwedê tirsiyê zî bo jiyana vê cîhanê û cîhana dî heye. Pêtiviye em bizanîn li bajêrekî wekî Efesus werziş çenda giring e, ewa cihê xwe kirî di nav rewşenbîriya wan de. Nûke Pawlos çi dibêjte Tîmoteosî? Bi hizra min sê tiştan dibêjî. Rahînana leşî, lê rahînana giyanî mifatir e. Ev xale zor ya giring e bo vî gencî duwem. Rahînana leşî zor giring e, pê divêt her wisa rahînana giyanê pitir kar bo divêt. Lê ya siyê deng û basêt mizgîniyê ew jî pişt bestine li ser hêza Xudanî da ku razdar bî. Ji ber vê çendê Pawlos name bo xelkê Efesos nivêsî, ewa min emaje pê kirî. Li wêrê Tîmoteus ew şîret bi cih înan. Rê bidene min van ayetan dubare bikem ji nama Efesos derbarey hêza Xwedê. Efesos beşê 6 ayeta de li dîmahiyê bi Xudanî û bi hêza wî ya mezin xwe bi hêz bêxin, xwe bi hemî çekên Xwedê çekdar bikin, da hîn bişên li beramber pêlanêt Îblîsî xwe ra gir bin. Nûke em gehiştîne pirsyarekê hizirê tê de bikeyn û bersivê bideyn. Îtkî şirêkên destnîşankirî pêtivî ye ser bawerdaran rahînanê li ser bikin da ku bibine razdar jiyana xwe ya baweriyê de. Em dişên demekê dirêj bimezêxîn bo bersivdanê. Bersiv li ser nama Îbranî bixînin û piştevaniya êkudu bigirîn. Her wisa bila hizra xwe di hindê de bikeyn ka çawa êkudu han bideyn bo hejê kirinê û karên çak. Bila dest ji kombûnê bernedeyn. Her wekû bûye nerêtiyê hindekan lê êkudu han biden û hindê hîn bibînin ku roja Xudanê ya nêzî dibit. Pitir we bikin. Rahînana giyanî pitir karî pêk ve girêdayî ya parçeyên leşê Mesîhî dikete demê em di harîkara êkûdû bikin. Ev çende me tirakêşîte. Çawa piştevaniya êkûdû bigirîn di biwarê fêrkirina pêk ve? Pawlusê hinartî li Kolosî Sê, ayeta 16 dibêjî, Bila peyva Mesîhî bi dewlemendiya xwe dilê hewe de akincî bibe. Hîn jî hemî aqilmendiyê êkûdû fêr bikin û agahdar bikin. Zebûran, sirûd û stranên ruhanî bi supasdarî ji dilê xwe bo Xwedê bistirin. Demê min hizr li vê ayetê de dikir, Min digot, Ev e çi desthelata me heyîn li çerxê bîstê û 21ê? Berî hebûna pertûka pîroz li ber destên me, bawerdara çawa kar dikirin? Berî sedan salan pêtivî bû mirovan piştbestin bi kesana hebû bo fêrbûna pertûka pîroz da ku bigehine rastiyê. Piştbestin bi guhlêbûna fêrbûna peyva Xwedê Ji kesanê dî. Ji ber vê çendê zorbeyan rêk berze dikirin. Çimku wan çi rêkên dî nebûn bo piştrastiya wê fêrbûnê dihatine veguhastin. Ji ber vê çendê me rêk hene û şiyan li ber destê me ne. Ev ê prensîpê di jiyana xwe de bi cih bînîn, prensîp ew e, wek xizmetkarên Mesîhî girîng e xwe berhev bikeyn li ser Rastdariyê.